Bani. Çavreşe. Kızım sen bu Nesri söylüyordun ya bakayım nasıl söylüyorsun? Teş kuştum, es kuştum, neserine, dileğim kaze tepe bine. Tez kuştum, tez kuştum Nesrine, dilim khwazet tebine, kulil kasor şine, tesbir kerim ledine, tesbir kerim ledine. Aha, ezan. ئێستا کاتی بانگە لەبەر ڕێزگرتنی بانگ بەردان وەستا هەومان وەستاین ڕۆژۆکەمان دەشکەین و دوای ئەوە بەردەوام دەبین. Hadi sen de Emre al. Şu anda çekimde herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. عمرێت چەندە؟ Emre min çil bu an ha. Ez çil salime. تەمام Çel. حساتات دکەی چێکەپ Check up ere. Bele. ساڵانە Yani mesela sema, çarma, yan şeşme. Ez sporê jî gelekî dikim û di tenduristiya xwe de jî pir hêjan me çîkim yani. Kolesterol piçekî derd ketiye sınırê de. Şima? Sinir ew jî pir goş dixwim ji bo. Ne var ya pir goş dixwim. İşte bir yağım dokun yani. Goştu kurdu goştu yani. تەمام تو بەحسێک گۆشتە کرد ئەم چین خارنی بخۆین. Tamam. Fermo. Kendim gel. Limala me ez düşüğülüm. Hanım Rudi'nin ez düşüğülüm. Tamam. O. Evjiyateye. Bese. O. Tamam. Az evidim teji. Tamam. بەیان دەڵێت من لە ماڵەوە ئیش دەکەم و ژنەکانیش دادەنیشن بێگومان لە ڕوە تەندروستیەکە دیسان سوپ دوای شکاندنی ڕۆژوو بۆ ئەوی گەدە و هەناومان ئاگادار بێتەوە بە خەبەر بێتەوە لەوەی کە ئەمڕۆ 16 کاژێر هیچی نەخواردووە. Çorba başı. Demek roji düşkeni av yani su av. Ji bo tenduristiye devek tu çorba vakhoy 10 dakika bisekini. نکتۆ بەردان Doktor jimre vaha got. Gule got. چت خۆی و چ ناخۆی Ez bejim iştara. Ji bo denge xwe, ji bo tenduristiye xwe, ji bo deng jî ez çi dixwim çi naxwim. Mesela ez serêsî bê radibim. Ez tenê ساعت چەند ڕادبی saat mesela 8 falan ez radibim. باش Kahve vedixwim bê şekir. Sade. Kahve dema ku ez vedixwim o zencefîl heye piçekî, zencefîl li viraye. Ji bo qirkê, ji bo deng jî pir baş e. Ez piçekî zencefîl vedixwim. تو بەریک و کەهڤاڵتە بخۆی یانێ سپێدێ Na, ez Kahve ana naxwim na. Berê ku kahvaltı taşte yani kahvaltı ez naxwim. Ez berê kahve vedixwim. Zencefîl vedixwim. Piçekî mast, piçekî qudam yani badem, fındık. Wan ev vedixwim. Ew têra min dike ji bo و kahvaltı. تەشت تاو Xlaştê tune, xelas. û dûre sporê dikim yani piştî saatێk dûre sporê dikim. Baz dedim 10 kilometre mesela ez baz dedim. 10 kilometre dema ku ez baz dedim xelas dibe ez piçekî sekinim têkevim sauna û buhar piçekî dinlenme xwedrêj dikim. Ja ew xelas dibe zaten 2 saat ez derbas dikim yani ne saatike evim. Yani 2 saat ez li sporê de وقتی خود در باست هەر ڕۆ 5 روز 6 روز هەفتەیدا هره دوره جی ev خلاص dibe ez hek dixwim hekê kelandî پشتی سپۆرێ piştî sporê ama zer ê hundirê de zer heye ya zer hundirê dene. zer ew tune ye ez spî ez dixwim بەێ belê بەس سپێنەکە دەخواست زەردەنێ ناخوات li dûre
Hatta evari ez bejim ka üstüş tane xum. Van roja min kilo standiye piçeki. Yani kilo standiye jbo kuçu jbo ku ev goşt hanıma min goşt çedik her roja goşt çedikin, tırşık çedikin, dolma çedikin. Piçeki mi kilo girtiye ama Ramazan ede ama. evet. Ramazan deme hep kilo dikre cana. Ramazan dürüst de yani. Ne? Ramazan dürüst değil. Ramazan dürüst diye yani. Du reji ez dixwazim ku tiştê ku ez bixwim êvarî mesela. Êvarî saat 6 û heftan pê vede divê ku em tiştekî nexwin. Bejna tu çende? Mecda min yek û heştê. Heştê û pênc. O wezne tu çende niha? Ew jî sed û pênc. 105. Ya. Ama mesela estûyê min giran in piçekî. Ez zanim. Ama yine dîse Ye- mesela ye- 10 kilo min heye 10 kilo fazla. 10 kilo. Evet. Piçek zêdetirî jê. Ama mesela derdema ku tülüme deneri belki nüzani ki 10 kilo fazla. Dest pê bikein be zalata. Salata. Ha. Fermo. Salatayı alabilir miyiz? Dîsan xۆی xizmet dikat. Salata. Oo salata jî pir xweş çekiriye. Hanımam çekiriye. Fatoş çelike ama baş xwarina çelike valla. Destî xweş. Mesela dolma, goşt, şuğle xwarinê me giş gelekî xweş çelike. Tamam. Berdan ew leberewey hî ew e leberewey ew çe diket bêjî xweş çe diket yan her xweş e. Ji dilê xwe de dibêjim. Ne dîplomasiyet. Na, diplomasi, ez ji diplomasi zaten hes nakim. Soranî têdegî? Sorani ez pir hes dikim. Zimanekê pir kibar e, pir xweş e yani. Car car fêm dikim ama giş fêm nakim. Peywendiya tu gelwana, gel hunermendên Bi hevalî İbrahim ez car car em hevdû digerin, em dipeyvin ama pir têkiliye ama pir tune heye. Ez rast bêjim. Baş. Prodüserên pisyareke bû. Got eger em xazin stranekê çêkeyin ser hoşyariya tenduristî. Ser zanyariyên tenduristî. Tu dê ta yani çi qas beşdarî key yani dê çi qas hawkariyê key bo çêkirina stranekê ser Tenduristî. tenduristiyê Valla. bo hemî Kurdistanê. İnşallah. Ez ê bifikirim, ez ê Tamam. amade bikim. Ji bo söz, ji bo tenduristiyekî. Ez ê amade bikim stranekî. Goçuna wan ez ê binivîsenim, ez ê müzik jî çêkim, ez ê ji te re bişînim. Gelek Tamam. Ez ê vê pirsê soranî kem. Ta çend giring e? Çi giring e? Ta çend giring e hunermend beşdar bêt li berskirneweyî hoşyarî tenduristî. Yani tiştên ser tenduristî berê, Xwedê Teala em çi dua dikin? Ya Rabbi tenduristiya me berê li cî be. Ev jî berê ye. Ne pere ya? Mesela tu dua dikî pere dixwazin nizamçı. Tişne ama berê em mesela dua dikin em tenduristî dixwazin. Ji bo jî tenduristî pir mühim e. Divê ku civakê ji ser van tişta, li ser van mijara şiyar bibin, van tişta divê ku em stranekî çêkin bibêjin pir mühim e. Em bi hev ra stranekî çêkên û bibêjin. Tamam, Tamam. tamam inşallah. Pîçek xarinê bixwîn? Erê em bixwin. Em bixwin. Em ê goş bixwin yan tirşik bixwin. Tirşik jî heye, goş jî heye. Goş bixwin piçekî. Dibe? Goşt protein bixwin pîçek. Erê. Ev savar û ez ji li gund çê dikim. Okey. Doğal. Yani ji xwe. Natürel. Natürel. Mesela ev savar ne wek a marketê ya ha. ساوات جیاوازەکە ئەوەیە کە ڕشاڵێکی زیاتری تێدایە لەبەرەوە کە ساوار دەخۆی ڕشاڵی زیاتر دەنێرێنێ و جستت سوودی زیاتریان لێوەردەگری بەڵام ئەمانە ئەوە نیە کە بڕێکی زۆری ساوار بخۆی لەبەرەوەی ڕشاڵی زۆری تێدایە ئەو کاتە هەمان کالۆری وەردەگری و پێویستیت بە وەرزشێکی زۆر هەیە بۆ ئەوەی خەرجی کەیتەوە Mesela bu koy. Çavay az savar. دەخەکەی Mesela behna savar eti. گەلێک تایبەتە Ya. Yani ev savar ez tiştên ji xwe yani doğal çê dikim. Mesela li vira li baxçeyê min de ez bacana, îsota her tişt diçênim li wir dixwim doğal. Evane jî mesela ev savaran jî ez li çîkê amade dikim li gund. Li gund genim a diçênin, genim çê dikin û ji min re dişînin. Wiha yani. Demek ku ez dereng ji îşê werim êvarê ez ranekevim nîv roya min dibe êvar.
Ama demaku evji hafta jar kedibe. Ama demaku sistem rast diçe. Nivro falan ez jgoş hassetim, jitırşif hassetim. Ez van tiştadıkum dolma o çorba. Tişten gran nivro. Salata o çorba tişten sivikji evar. تمام شەڤێدا سەعات چەند بنەوی سەعات چەند دەخەوی Saat 6'a ders xwarina dixum. Saat 10 11 ez xewdeyim. گەلێک باش 5 roj ez û hame. Hema demek ki konser hebe. Ez ser derkevim ser sahne. Ew nabe. Yani deha da yazda ya da radike. Jiyan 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 demek ki tu baş rakevi başe. Hoşe. Yani jiyanate demek ki tu roj tu dixwazi ku bi enerjik bi te baş rakevi. De ew saatan da te rakevi. Yani xew ne tişkire nabe yani. ئەمە خاڵێکی زۆر گرنگە کە شەو زوو دەخەوێت سعات 10 بۆ 11 کەسە خەڵکیمە بەداخەوە زۆر درانتر دەخەوێت سیستمی خەو بۆ دوو بەش دابەش دەبێت ئەو بەشەی ئەو ستایلەی ئەو زۆر تەندروستە هەردوو بەشی خەو و هەردوو بەشی وەرگرتنی پشووی جەستە و مێشک لە ئەودا هەیە ئەمە زۆر زۆر خاڵێکی گرنگە ماردینی سەحەت خۆش ئەو یا نوستنە گەلێک باشە Spas dikim. Em jî berê newiha bû. Mesela ev 3 sale, 4 sale her tiş baş e. Mesela berê di jiyana me de ez her tiştî rastî dibêjim. 5-6 sal berê mesela ji bo tenduristiyê di jiyana me de mesela şarab, araq, hin tiştên din jî mesela hebûn çê dikim. Ama dûra me fêm kir ku ev tiş xerabin. Ev tiş ne başin. Ji bo wî ki ew tiş di tenduristiyê me de di jiyana me de xisar û zirar dide me me jî dev ji wan berda. Me got ev tiş ne başin, xelas bû çû. پیرۆزە Evet. ئەمەش هەواڵێکی زۆر خۆش بوو زۆرم بەدڵە لەبەرەوە پەیامەکانی زۆر تەندروستین ئەو خێزانێتی فاتوش Fatoş. فاتۆش خێزانی هونەرمەند ماردینیە ئەویش دایکێتی بۆ ئەمیش برایە Ben şimdi straneki sorani heye mesela. Ez carna duxoynim li ser sahne li ser dikêjî ez duxoynim. Emrah jî zane piçekî tu lêxe ez ê bixwînim. Xuda dizanî ne bo yek mecbûrî heywe zara giyan dîdem zara. Babir vayarê bewlen cewlara. Ne waye? Bewlen cewlara. Subhi hem subhi vara subhi vara maç qarzdara beri xwarine ve bigotawan dişda min duru tujdur her dikman duri hayvay zara giyan didem zara من دورو تجدور حرد كماندوري حيوي زارا گيان ديدم زارا خدا دزاني بويك مجبوري حيوي زارا گيان ديدم زارا خدا دزاني بويك مجبوري حيوي زارا گيان دينم زارا سترانين سوراني جي دوسي حب از جبر بك مزبو خويم جبوكو از سوراني جي برحسكم يعني براستي جي gel bir tane beraber söyleyeceğiz dengeyi iyice paşa والله hey si okur musun hey şiraçiya le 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 baştan buyurun. Benim tonum ne bilmiyorum ama. Sen tamam sen çal biz ona göre gideceğiz okey.
دار هجیرو که غم روینو که Diyafram her biji, her biji, her biji, her biji. Teşekkürler, sağ ol. Evder spor. Mesela drojede belki 2 saatimin liver derbastı be. İşimin mesela tünebe dübe 3 saat. Ev jibo ku ez bazdım 10 kilometre. هەڕۆ Her roş. Deve ku her roş vek xwarinê xoydana min neçe ez rahat nakim. Yani aciz dibim, sinirli oluyorum, sinir. Yani دڵتەنگ دەبێت deltengim yani ez yani. Ev jî işte bisiklet, demaku, müzik u spor. Müzik jî xwe jor têjimre. Ev jî demaku çê ez her jî ama ulo nabe tabii. Divê ku em cilê xwe biguherînin. û carna jî van tiştare yani hin tiştê min hene mesela ev hêdî van ji bo ku biçêkî yani çîk biha biqewet hêdî ne pir giranin yani ji xwe hêdî wala pir giranin ev der jî sauna ye buhar e yani divê ku dema ku ji bo dengê min hin tişna ez mesela xwedan didim rahat dibim ji bo min baştir dibe ev jî ew qis ئێرە بەشێکی گرنگی ماڵی ماردی نییە دەڵێت حەز ناکەم بچمە دەرەوە بە هیچ شێوەیەک لە نێو ماڵەکەی خۆیەتی هەموو شتێکیشی لێرە هەیە ئەوەی کە زۆر دڵخۆشم دەکات بێگومان ئێرەیە ڕۆژانە 2 کاژێر دەڵێت هەفتی 6 ڕۆژ 2 کاژێر لێرەیە ڕۆژی وا هەیە زیاتریشە زیاتر لە 2 کاژێر ئەمە زۆر گرنگە بخەم و ڕەوشە شێرین و خۆشە شێرین و خۆشە لێ زمانی کوردی بخۆش ئاوازە لێتیف و نازە لێتیف و نازە لێ زمانی کوردی کەوکەب چیانە کوبرا سەیرانە کوبرا سەیرانە لێ زمانی کوردی تەس کوشتم نەسرینێ دلێم دخوازە